Di nav gêleşoka qeyranên aborî û siyasî de mawê heft salan e hevwelatiyên Herêma Kurdistanê jiyaneka bi zehmet derbas dikin. Domahî car jî genç neçar bûyne Kurdistanê bi cih bihêlin û qesta welatên biyanî bikin. Hevwelatiyekê devera Şêladizê jî dibêjêt, Di mawê du heyvên borî de koronayê jimareka dan emrên me birîne û qaçaxçiya jî jimareka zûr ya gencên me bo derveyê welatî birîne. Çi jiyar vêrê nemaye, taybetî Şêladizê. Yanî dewrûberê me hemî hekû dibêjin em mihasirkirî ne, wekî sijnekî cihêlê me lê hatiye. Menteqê me hemî vê gavê hesêb ke top û teyara eve jiyan vêrê nemaye. Wekî her devereka dî meselen fayde ji geşt û guzariya xwe ke çi nebîtin, fayde ji geşt û guzariya xwe bînin. Yanî mixabin mixabin vê gavê rêjeyeka em bêjîn ya pîremêr em bêjîn Covid 19 betin û beşekî dî cehêla meselen qaçaxçî ben û va rêkêt Ewropa. Yanî di xîlalê vê heyvê de nisbeka mezin ya cehêlê taybetî cehêlê Şêlazê qeza Amêdî bi taybetî bêjîn ve Şêlazê qesdo derveyê welatê kiriye. Yanî heta nûke vê gavê Gelekî şiya em nizanî ka vê gavê geştine kî ve, ka meselen rewşa wa ya ça ye be ji ber jiyarê çikî însan vê gavê bi dîv jiyara xwe digerîtin. Yanî kîrê jiyar heye vê gavê welê hatiye ew welatê mirovî ye. Bêkarî û bêbazariya ku ji egerê dabeşnekirina mûçê fermanberan peyda bûyî, gelek xêzan neçar kirîne parçe zeviyên xwe yan zêr û kelûpelên xwe bifiroşin û zaroyên xwe rewaneyê derveyê welatî bikin. Û rîprîçarenivîsekê nediyar bibin. Eger ku dibêjin betalî gelek û mişe bûy. Tayînat nîne. Çi şûl jî nîne taban vê govê heçî şûlê mirov ketin xisaret ke. Pore gelekî kêm e û hema ev ye. Cihilê xwe diwestinî 20 sala yê dixînîtin yê tirînte xwe etal û betal. Xir nefsî bûn. Ji ku dibêjin alem jî ya heq e biçîtin. Ez bêm hema ew şemî helo çêtir e. Ed hebît edî difiroşîtin kol Çawa bi xwe de birketin li muhîm yew çûnê mişeyê çin cihêl. Xelkê mecbûr e Kurdistanê pêlî biçîte ji derve. Ger bi raya min cih ji Kurdistanê xweştir nîne bes heke cihêl xir mane berînkê tan xalî bûn mecbûr in biçin bi xwe li şûlî bigerin. Bi xwedê xelî mişeyê çî taybet şêlozê ne yanî şêlozê ji cihêla xalî bûn diyê diçin. Heger hat û çû hikmetê xelk damezrande ciho yan şûl bo derê xist cihêl ne mecbûr e biçîte ji derveyê welatê. Dê mîn te di Tay xwe de û welatê xwe de bi xwe şol ket nî dayik û bavê xwe bî. Bez şol nîne ne tişteke xelî mecbûr e biçît. 29 sal e partên desthilatdarên Herêma Kurdistanê mijîlî milmilaneyên siyasî û bazirganî kirine. Ev bi rengekî ku hemû dahatên welatê xistîne jêr kontrola xwe û texa gencan jî piştguh avêtiye. Gencê Kurd berîkên vala şerm ji niha û tirs ji paşerojê heye. Lewma jî beşeka zûra gencan we xerê dikin û dayik û bavên mandî welatekê wêran pişt xwe bi cih têlin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Devera Şêladizê.